Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarên min yê delal û hêja bi xêr û xweşî, bi silametî, bi aramî bimîn înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Vê sibaha na pêşembê heyva Remezanê bi fedl û bereketa navê Xwedê Bismillahirrahmanirrahîm ez carkê dî li hember we me. Rastî fêdê wê, karê wê, bandor û tesîrî û hikmetê wê na xilas nabin. Ji kinayî ve ez ê vê malûmatê bidime we, li wê gorê fêm bikin bê çiqasî hikmetê vê navê Xwedê Rehman û Rehîm heye. Mesele dibêjî wextê ku Adem aleyhîsselam ji cinetê derket, Gelekî Bismillah Rehman Rehîm xwend. Xwedê Teala bi fedl û kerema Bismillah Rehman Rehîm toba wî qebûl kir. Piştra nê Piştra nê Bismillah Rehman Rehîm Xwedê Teala ser wecê erdê rakir, nazilî ser Nuh aleyhîsselam kir. Nuh aleyhîsselam jî kê wextê kete gemiyê bi xwendina Bismillahirrahmanirrahîm, bi bereketa Bismillahirrahmanirrahîm gemiya wî ser çiyayê Cûdî sekinî. Piştre Bismillahirrahmanirrahîm dîsa ser wecê erdê re bû çû azmana Xwedê Teala rakir. Piştre nê Xwedê Teala da Îbrahîm pêxember. Îbrahîm pêxember jî kê gelekî xwend. Bismillahirrahmanirrahîm got. Di nav pençên Mencinîqê de bi xwendina Bismillahirrahmanirrahîm ji agirê Nemrûd xelas bû û agir lê sar bû û cemidî wî bi selametî parast. Pişra nê pişî wî najikê Xwedê Teala dîsanê Bismillahirrahmanirrahîm rakir zemanê Nebî Mûsa da Xwedê Teala ji Nebî Mûsa re li ser Nebî Mûsa peya kir. Nebî Mûsa jî kê gelekî xwend bi hurmet û bereket û tesîra Bismillahirrahmanirrahîm zora dijminê xwe Firewn û eskerê wî teva bir û behr li ber bû du şeq xelas bû. Subhanallah mecdênê xwe bidinê. Pişra nê dîsa rabû Xwedê Teala Bismillahirrahmanirrahim ser rojê erdê rakir. A di zemanê Silêman pêxember de Silêman pêxember re jê re peya kir, jê re şiyan. Silêman pêxember jî kê bi hurmet û bereketa Bismillahirrahmanirrahim temamê cinna û însa û şeytana û heywana û teyra Kire bin emrê wî, kire bin taata wî na. Piştî wefata Hezretî Silêman, Xwedê Teala dîsa Bismillahirrahmanirrahim ser wecê erdê ra kir. Xwedê Teala zemanê Hezretî Îsa da, da Hezretî Îsa. Hezretî Îsa jî kê bi xwendina Bismillahirrahmanirrahim kor û keçel û ê kotî hemû dirhet kirin. û mirî pê sax dikirin. Piştî Hezretî Îsa dîsa Xwedê Teala ser wecê erdê rakir heta Muhammed aleyhîsselatu wesselam hate ser wecê dinyayê, Xwedê Teala jê re jî kê peya kir. Muhammed aleyhîsselatu wesselam jî kê bi hurmet û bereket û bandora Bismillahirrahmanirrahîm fituhatê mezin kirin. û gelek tişt anîne ser wecê erdê, mucîzatê xwe pê da xuya kirin û xwe bi însana da qebûl kirin. Yanî çi kesê ku Bismillahirrahmanirrahîm bixwînî bereketa wê na digihî armanc û meqsedê xwe. Kî ji umeta Muhammed aleyhîsselatu weselam Ji bo çi îhtiyacê, ji bo çi derdî, ji bo çi nexweşiyê Bismillahirrahmanirrahîm bixwînî, Xwedê Teala îlahî îlahî wê derdê wî pê derman kî. Belê. Bismillahirrahmanirrahîm gotin û bereketê wê na îro jî kê heta vê derê bi xêr sibehî em ê. berdewam bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ji bîra nekin me bişopênin û me biecibênin û par jî vekin. Hikmet û bereketê navê Xwedê Teala xelas nabin.